gavrin emre malini khoşam Li hember malali hendmeşam Li gavrin emre malini khoşam Li kidve çebrabı ve Li vaz aşıkı çaveraşam Li kidve çebrabı ve Li vaz aşıkı çaveraşam Li mek zalimi mek Tulgur çıkalım parça mek Li mek gavri mek Tulgur çıkalım parça mek Mugo zaten yaz yamına reşe Lele dostu düşman almış amek Divê bername karên zor da em carek din li pêşberiyên vêjarî em ê karê pembiyê bînin serekranên wê em li gundê Cimikaya Girêdaya Amedê ne me amedekariya xwe kir werin be em hevdûra bi karkeran ra dest bi karê pembiyê bikin. Pembo her zêde li Anatolya Başûr, Behra Spî û Herêma Egeyê tê çandin. Li Tirkiyeyê hem çandiniya Pembo hem jî bazirganiya wê tê kirin. Tirkiye di rêza çandiniya Pemboyê da di nava welatên cîhanê da çaremîne. Ji bo Pembo bê çandin germahî, av û piştî koza mezin bû zû habûn pêwîst e. Pembo hem bi desta hem jî bi makîneyan tê berhev kirin. Lê li vê erdê Pembo bi desta tê berhev kirin. Karê Pembo kedekî mezin dixwaze ji çandê heta berhevkirinê heft meh derbas dibe. Di nava vê erdê ku hûn dibînin de nêzî 55 karker dişuxlin. Jin, zarok, ciwan, kesê temen mezin di destê wan da Tirkê wan Pembo berhev dikin. Belê sersibê saet şeşa ez û hevalên xwe em hatin vê derê me sêr de ji gotbû ev der gundê Cimikaya Girêdaya Amedê ye ev erdên ku hûn dibînin jî erdê Pembiyê ye îro di karên zor da me karên Pembiyê kir di serî da me bi karkerên vê derê ra hevdû nas kir û xwe amade kir lepkên xwe sezî xwe û dest bi kar kir. Niha em ê çi bikin? Tu çawa niha çawa dikî tu? Ji min re bêje ez ê jî ew bikim. Pembo to dikim Çawa top dikî ji min re bêje ez jî li gorî wî çêkim. Abdû şeklî em pembo şwa to dikim Tu her rotê pembo dicivînî? Hinekî jî çinandina wî zehmet e yani jê re quwet lazim e. Quweta mirov kêm be mirov nikare ew bike rehetî bikişîne. Çinandinayî pir zehmet e Evet. Îsal jî pembo nebûye pembo nexweş e Çima îsal pembo sabiye? Kurmalê xweşî Îsal dinya germ bûye Ji ber wî ye? Ji ber germê ye. Belê piştî ku me amedekariya xwe kir wek ku me got me lepkê xwe destê xwe şalwarê xwe li xwe kir me berê xwe da nav pembiye û me bi dest kar kir niha di serî da me jî wek ev kar çawa tê kirin bi alîkariya hevala hîn bû bi rastî karekî gelekî zor bû çawa zor bû zorîtiya wî çi bû ez dixwazim nekî basa wî bikim ya yekem destê mirov gelekî değişî tiliyê mirov değişî ji ber ku tu xwe ditewînî û pembû bi tewandinê berhev dikî ew jî pişta mirov değişîne yani mirov dikare bêje alî fîzîkî jî zehmetiyek giran heye di berhevkirina pembûyê de. يعني تخمين دكم حف مها ويا زعمت أبيه يعني حف مها دكشينه بجوتي وي نيسان دا
danîna wî tê ye yani Nisan'ın birinci haftası avê lê dixin. Jê şunda her aydan bir avê lê dixin. Heft av li vêya dikeve. Ji ayînga hetana datînin hewkî gir dibin. Sêreklema wî pemboyî dikin. Sêreklema wî şunda ilaca wî dikin. İlaca şunda avdaniya wî tê. Tekrar gübreyê wî didiye. Yani zahmet ve hevme ancak te ve derece ve derece şunda em civata tov dikin de işçiye verday ve de zahmeti pirzedeye. Em dön fabrikatörji ve ki zaten çe dikin. Diyor ki diyor mesela tonavi diyor 4 milyar 200 milyona ama fabrikatörji şerdire. Kes böyle ne zanı. Aslan list yemeze dikin büyük kaydı inene. Eme büyük kaydı tişki priz zahmet tişki vela priz ore. روزه چند ساعت خفتن تکاری نه مثلا زوریا و چیه لگورته؟ Ben bu saat avi ne belüye. Sabah akşamı. Öğleyin nane koduku disa evi rabu ve roje seraser bir şokul. Ve roje çetovdu ki ve roje şkora kilo 250 bağlı insanı. Mesela vatovdu ki 80 kilo. 20 aviti çe şu an 120 milyon geliyor. 120. Mesela her batı bir şeyini kanı. Herkese ki gör kuvveta khud dicvine ne olsa. Tabii canım. Mesela yek sesede yek belki haftaya yek haftaya evci ona göre jukora girka tovu. Adına tiştekdim pırsın. Mesela az nu despedikim ya iro es kar kerim az despedikim. Diserde az çıdıkim lever. Yek nu hatbe despedikim. Nu hatbe tu havki daha nezan duy deseteni beşe. Daha millete beşe. Tu ama zamanla alışmış duy. Tutani gibi işi biki. از ویدرا ایشیمه از خورا سری سوی ام ساعت 5:06 arası ام zaten radibin ام قوالتی اخو المال دکن ام اشتغل عروي خسيار دون او aile جنب هبرتين ویدرا ام تنج خورا و پنبو توب دکن ای tabii ki işki rahat jinine işi kolay jinine işi zor ji و büyümeye jinine zaten ام belki ki em rahat bir şoğlu belki jmara derdaqe sonuçta bir kiloyu ام çok ay top kujmara kare em runu jmara zarare يعني مرة توب كبر شغل 5-6 مليون مريكي خوش 7 مليون 8 مليون ايش خو قزم يجدك ومثالي سويتين فرزات انا مواد شغله ومن نيفرو نيف ساعات كي امي مولاي بدني ناني خو بخون ما ناني خوش نامي جاردون عينسي ام جاود شغلا بحي ايفاري جار دارن تين اي تابي اشكي راح جنن يعني اشي زوره milyon, 50 milyon elde biran boş neminin diye. Çünkü em meslek sahibinin, em irojmera bedra ve pembojme gencara dernakın. Privi öğrencinin, mersabana öğrencinin. Yani ligor kareki demsalaten vek karışık şura derdin, vek rojane kareki. Karışık öğrenci de. Em diyor ki em boş malan disakının sayfiye şaşma. Em jkora tem vedra bir kari bike daha hoşe. Çolmazsa em jkora masrafa karşılanmış. Aynı usta yani. Yani Euro Türkiye'de kriz tüne var. Euro dolar yükselmiş ne var? Hem jine zaten vedra. Euro sigortamaya yatırmış bu. Hem inşaatta da aylık amet orası milyar para kazanıyor. Böyle. Pişta meradişi, desti meradişi yani germe, sar bunaviti. Euro dünya hoş suya barandı bari. Meraşıl do dermal. Seri suya emti ki daha ziyameti. Ardi vişele. Cid kev zaten. Arşelle merakışıldı yani tişki kolay ne ki ama mecburen iro em vi işadıkın em normalden jokora meriki pirek de vi işadıkı eme em derin inşaata derin derved şoğlan gava iştüne ve mecburi em jokora ota mal run em tevedra yani eme mecburiyetten dolayı em ten yani em ne sigorta inaj mera derdakın u hekan jokora aile jettin
دحوقي زبي دستي حاوي بيركا يفرتين تنج خرا ومجادله دكش خو توب دكن يعني في درا ام شلون جمره دار ناقص مجبوري رو بیا توب دك یک مليون كيوات من رو توب دك 3 كيلو بين 4000 اذا دري ب 4 مليون فرق مثلا دما şeyden pırsam tu şغل ya tu her o şغل ne olsa dema pem bu despet ke bu çıkasa mesela tu zahmeti ya içi tu her çeşitli ko mesela tetretengalsiye yani tavandına uye kışandına uye çi uye ya her tişki ziyameti çava her tişki ziyameti adam ve zeye kadar tu xwar duvi pişta te dişe destê te dişe êvarî tu rana kevî ez terabên tu hêkê dirê tov dikî nav hevra dirê tu hêkî duî dikişînî steqen terê hêkî bar yani tişkî karkî pir ziyamet her tişkî Naha di serî da me jî wek ev kar çawa tê kirin balîkariya hevala hîn bû bi rastî karekî gelekî zor bû çawa zor bû zorîtiya çi bû ez dixwazim nekî basa wî bikim ya yekem destê mirov gelekî değişî tiliyê mirov değişî ji ber ku tu xwe ditewînî û pembû bi tewandinê berhev dikî ew jî pişta mirov değişîne yani mirov dikare bêje alî fîzîkî jî zahmetiyek giran heye di berevkirina pembûyê de. Belê nahajî navbera nîvro meda bi karkerara hemû karker hêdiyê dî nadiçin ciyê ku wê xwarin bixwin xwarina ku ji malê anî tune em ê jî nabiçin wê derê hinekî benexwetin. Belê li vê erdê ku pembû tê berhevkirin nêzî 55 karker bi hev re dişixulin serê sibê bi hev re dest pê dikin êvarê jî bi hevdûra diqedînin ev kesên ku li vê derê dişixulin ev karker hemû ji gundekî ne ji heman gundî ne yan di nava wan de xwendekar hene kesên zewcandî hene kesên temenmezin hene dîsa zarok jî hene bi rastî dîsa bi hevkariya hevdû li vê derê dişixulin û serê sibê heya êvarê li vê derê ne. Piştî şixula bi saeta hemî karker bi yek carekî navber didin. Ev navber navbera xwarinê û bêhinvedanê ye. Karkerên pembûyê xwarina xwe ji maltînin û bi hev re dixwin. Piştî xwarin tê xwarin her kesekî bi aliyekî ve diçe û bena xwe dide. Belê qasî saetek karkerên vê derê navberek dan navbera xwarinê bû piştî ku xwarin xwarin cardin ketin nav erd û dest bi karê xwe pembiyê kirin. Ji bo jinê zahmettir nîne tu diçî malê tu çi dikî mesela li vê derê piştî ku te li vir qedan tu diçî malê tu şîv çê dikî şîva çê dikim ez qincadan maçînê kerê xwe şo mala xwe maçînê dikim xeber malê tunê mecbûr em kar bikim kes tunê yani bi rastî jî pişta mirov değişî destê mirov değişî yani ew xwe jî hêsan nîne yani mirov dûr ve dema temaşe dike hêsandir xuya dike lê rastî ji zor e yani
Şeveke çende hayal çende yaşıkla vederi. Mesela un çende desmet gün u çende paydost. Evet. Bele naha wune ji dîmenan da bibînin vê derê herî zêde jin xebat dimeşin. Birastî mehîm bû ku kesên ku li vê derê dixebitin berê jî piranî jin bûne ji ber ku êdî dikarin vî karê pêk bînin lê birastî ew di nav du zehmetiyan de ne çawa di zehmetî hem li vê derê serê sibe heyayê varê di nav pembiyê de dixebitin û hem jî dema ku diçin malê kar nakede vê carê jî dîsa xwarin çê dikin an jî çi pêwîstiyê malê hebin bixweş dikin karê wan û barê wan gelekî girantir e. Kazı çaz bu karbon pek benim ev mühime. Çi bu? Na torbam jî amade bu. Ez niha îro hem ji bo vî karê hîn bim hem ji bo xanim dişuxulim. Na ev torbe valaye dema ku ev torbe tijî dibe yani tijî pembû dibe ew çaxinekî din ji zehmetê dest pê dike çima pişta mirov gelekî deşî. Xanım ez vana bakın torbe. Belê karkerên ku torbeyên xwe tijî dikin pembû ew torbeyên ku tijî dikin pembû jî caran 15 kilo 20 kilo li gor hêza ew kesên ku torbe tijî dikin ew diguhere diçin ser pîvanê li wê derê çixas çend kilo girtibe wana dinivîsînin û cardin torbeyê xwe vala dikin dîsa dest bi kar dikin ew torbeyên ku heyayê varê tijî dibe herî dawî davêjin motorê û dişênin fabrîkaya. Hanım tu çend sala dişuxulê di nav pembûyê de? 8 sal. Maşallah hanım 8 sal. Ma tu çend salî va dişuxulê? Yes. Erê. 19 sal. 19 salî heta 19. Hanım. Tu jî herot piştî pembû çi dikî? Mesela piştî ku pembû qediya tu yê çi bikî? Tu yê çi karê bikî? Tu berê xwe ha tu naçî findiq mindiqan yoksa çi tu? De haydi hanım. Ece bu vak çavuş evet be haydi o haydi haydi o haydi.
rastî jî barkirina van torbaya gelekî zor e ji ber ku herkî nêzî 15 kilo 20 kilo û mirov nav erda jî hinekî dimeşe ew jî zehmetiya û zortiya wî girantir dike. Serê sibê heta êvarê mebdehan Turik tijî pembo kir. Ew Turkên ku me tijî pembo kir piştî ku kar xediya medanî sermilê xwe û ji bo giraniya wê xiste pîvanê. Piştî ku pembo tê pîvandin vê carê davêjin kamyona û ji bo fabrîkayê birê dikeve. Pembo herî zêde dikare tekstîlê da têbkaranîn û ji dervayê welat ra têşandin. Belê ê jî serê sibê heta vî saetê bi karkerên ku li vê derê nav pembê de dişixulin min jî bona xebat kir. Birastî îro torbaya ku min girt û anî vê derê tenê 4 kilo girt. Ev 4 kilo jî birastî nabe tu tiştekî heta karkerên vê derê serê sibê heta êvarê herî zêde ku dixebite 100 kilo berhev dike. Ev 100 kilo hêj dibe 40 milyonî. Birastî ev 40 milyonî ji alî aborî jî nabe tiştek û di serî de jî ev kar karekî gelekî zor e gelekî zehmet e û tu qezanca pembiyê tune ji ber sivîkaya pembiyê. Mebasa 55 karkerên ku li vê derê dişixulin kiribû ji we re. Ev 55 karker birastî hinek ji wan 10 sal, hinek ji wan 3 sal, hinek ji wan 14 sal, hinek ji wan 20 sal di nav karên pembî de dixebitin. Lêbelê birastî ne tenê di nav vî karê zor de dixebitin. Piştî ku ev kar diqede ji ber ku ev karekî dem salî ye vê carê jî berê xwe din hin karên zortir û zehmettir.